Silav Rojbaş Hevanlo îro 12 tîrmehê Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye wê baxfe di derbarê Rojevê de ye, di derbarê vê pêvajoyê de ye ku bi Partiya Karkerên Kurdistanê re daye dest pê kirin. Niha berê ku Rojev biguhere, berê ku axaftina Tayyip Erdogan bikeve Rojevê her tişt serûbin bibe, hin meselên mühîm hene dixwazim bi we re parve bikim. Yek ji wan jî serdana muhtemel ya Birêz Mesûd Barzanî ya ji bo Abdullah Öcalan e ka em biderin kengê wê biçe, çawa biçe, kîjan şertan de biçe. Em zanin ku heyeta Dem Partiyê dema ku ji bo îmhakirina çekan, ji bo merasima wê îmhakirina çekan çû Başûrê Kurdistanê bi Mesûd Barzanî re hevdîtinekî pêkanî. Di wê navberê de peyama Rêzdar Abdullah Öcalan pêşkêşî Mesûd Barzanî kiriye. Ka di wê peyamê de çi heye û bi vê vegirê de gelek nûçeyên din hene. Em bi hev re lê temaşe bikin bixwînin. Bültenekî pir dirêj çê nakim vê serê sibê dixwazim vana bi we re parve bikim heta axaftina Tayyip Erdogan ket rojevê. Baş e? Gelek spas dikim. Ev jî min wekî vîdeo amade kiriye. Bilavaya li ser ekranê be heta ku min nûçeyê ku ji we re amade kirine ji we re pêşkêş bikim. Pêşî em behsa vê tombarak bikin. Gelekî Kurdan aciz kiriye. Tombarak dîsa daxuyaniyekê daye Rûdawê. Min ji wê derê girtiye ez hema bi we re parve bikim. Nûnerê taybet ya Amerîkayê karûbarên Sûriyê tombarak ji Rûdawê re ragihand ku Amerîka rêzê li yekparçeyî axa Sûriyê digire. Tu nîşaneyek ji bo avabûna Kurdistaneke azad yan jî herêmeke federal ji bo Kurdan li vî welatî tune ye. Barak her wiha te qes kir ku Washington hewl dide rê li ber hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê xweş bike da ku tevlî hikûmeta Sûriyê bibin. Nûnerê taybetî Amerîka her wiha got bila ez ji bingehê dest pê bikim ku vê mijarê hemûyê hêsan dike. Çi ye? Yani kin zelal. Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê rêzê li wan dewlet netewan digire yên naskirî. Dewletên xwedî statû yasayî. Yani rêzê tenê li wan digire û ew qas dibêje. Amerîka hikûmeta Esad neguherandiye. Yani nekarê me ye. Me neguherandiye. Her cara ku em ketine nava corekî guhertina rejîmê ev yek ji bo me tu carî serkeftî nebiye ku em ev yek ne li Sûriyê ne jî li Lübnanê me tu tiştekî wisa nekiriye me rejîm neguherandiye. Ne em bûn ku me rejîma Esad guhert. Tu nîşane nine ku niha Kurdistaneke azad ava bibe li Sûriyê dibêje Tom Barak. Tu nîşaneyek tune Kurdistaneke azad yan jî federatîv ava bibe dewletekî serbixwe jî ji bo Qesedê ji bo Kurdan niha vêgavê tune ye, zemîna wî tune ye. Li gorî min tu nîşaneyek tune ku dewleteke serbixwe ya Elewiyan jî yan jî dewleteke serbixwe ya Cûhiyan jî ava bibe. Em dixwazin rê li ber wan xweş bikin ku karibin tevlî hikûmeta Sûriyê bibin. Di derbarê statûya Qesedê û her wiha peywendiyên wan bi Amerîkayê re jî bara got tu şik û guman tune ye bi taybetî Kongre Amerîkayê xwedî piştgiriyekê hestiyarî ji bo Qesedê ye. Gelek zelal bûye ku em dixwazin rê li ber wan xweş bikin, derfetekî îmkanekî ji wan re peyda bikin da ku karibin tevlî hikûmeta Sûriyê bibin. Tom Barak balkişan ser vê yekê yani bi taybetî yekparçeyiya Sûriyê. Çi got vekî din tiştê ku heye Sûriyeye yani pêkhatiyekê li Sûriyê ava dibe niha yani tiştekî avabûnekî çê dibe û niha di pêşketinê de ye. Wê destûrekî wan ê bingehîn hebe li Sûriyê, parlamentoyekî wê hebe, ciddî ew ê kar bike, divê her kes karibe li ser çawaniya pêkhatina wê guftûgû bike. Eger nexwazin jî biryariya wan e ji bo Qesedê û Kurdan dibêje. Balawelê navê Kurdan pir nabêje, tenê dibe Qesedê. Yani sankî milletekî bi navê Kurd tune ye, tenê Qesedê heye. Yani merû zane ev camêr li ser hesabê dewleta Tirkiye kar dike. Di dawiyê de Barak piştgiriya welatê xwe ji bo Qesedê dubare kir lê di çarçoveya Sûriyê de got em di vê pirsê de nealîne. Yani tenê em dixwazin piştrast bikin ku ev guftûgû têne kirin baweyekî dadperwane
tene peşkeş kirin. Bêguman aliyê me yê bijarte di vê pêşbirikê de heye. Ew jî Qesedê ye. Di dirêjahiya ve rê de gelekî baş bû li gel me. Yani dibe eger em hilbijêrin em Qesedê hildibijêrin. Yani ji bo me hevalbendekî ye. Me gelekî xebat pêra kiriye. Em dixwazin piştrast bin ku muameleyekê dadwerane li gel wan tê kirin. Derfetekî ji wan re tê dayîn ku bikaribin nava pêvajoyê de eger ew bixwazin. Yani derfetekî em didin wan tevlî vê pêvajoya li Sûriyê bibin, tabî dîsa jî em zorê li wan nakin eger ew bixwazin dibe. Eger nexwazin jî ew biryariya wan e, ne biryara me ye. Barzanî wê di demeke guncaw de biçe serdana Abdullah Öcalan. Baregeha Barzanî di daxuyaniyekê de ragihand ku Serok Mesud Barzanî wê di demeke guncaw de serdana rêberê PKK Birêz Abdullah Öcalan bike. Mesud Barzanî li navçeya Pîrmamê ya Hewlêrê heyetekî payebilind yê Dem Partiyê pêşwazî kir. Peyamekî Abdullah Öcalan bi heyeta Dem Partiyê re bû. Öcalan xwestiye wî pêşkêşî Serok Barzanî bike. Serok Barzanî jî ragihand ku ew ê di demekê guncaw de biçe serdana Abdullah Öcalan. Di wê peyamê de tê xwestin ku Öcalan dixwaze bi Mesud Barzanî re hevdîtinekî pêk bîne. Wî jî wekî bersiv gotiye elbet di demekî mümkün de guncaw da yani eger zemînek amade bibe li Tirkiye ez dixwazim biçim Birêz Abdullah Öcalan bibînim. Baregeha Barzanî li ser serdana heyeta Dem Partiyê jî daxuyaniyekî belav kir. Heyeta Dem Partiyê ji Ahmed Türk, Leyla Zana, Sırrı Sakık, Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan, Hevseroka Partiyê Herêmên Demokratîk DBP Çiğdem Kılıçkınûçar, Parlamentera Dem Partiyê Meral Danış Beştaş, berpirsê pêwendiyên derveyî Dem Partiyê Berdan Öztürk Bektihat, di hevdîtinê de heyetê pesnê rola bihêz ya netewî stratejîk ya Barzanî da piştgiriya pêvajoya çareseriyê kiriye. Mesud Barzanî jê xwestiye ku di qonaxên bê de jî li ser vê rola xwe ya dîrokî bilîze bidomîne. Heyeta Dem Partiyê pesnê Barzanî da ye. Li gel gihandina peyam û daxwaza Abdullah Öcalan heyetê baweyekî fermî ji Serok Barzanî xwestiye biçe serdana İmraliyê bi Öcalan re bicive. Barzanî jî teqezî li ser giringiya gavên pêvajoyê kiriye, wekî gavên giring binav kiriye. Wekî din Barzanî her wiha diyar kiriye ku 10 salên diyalogê ji saetekî şer çêtir e. Pirsgirêk bi şer, bi tundûtujiyê çareser nabin. Divê piş bi diyalog û tekoşîna siyasî were girêdan. Yani ya herî mühim ew e diyalog, tekoşîna siyasî ji şer çêtir e. 10 salên diyalogê ji saetekî şer çêtir e. Dibêje Mesud Barzanî. Di derbarê daxwaza serdana Öcalan de jî Barzanî ragihand di rewşekê guncaw de ew ê serdanê bike û soz da ku çi ji destî wî were ew ê ji bo biserxistina vê pêvajoyê bike. Di dawiya civînê de jî Mesud Barzanî ji hemû aliyên siyasî yên Kurdistanê xwest piştgiriyê bidin pêvajoya çareseriyê. Niha di derbarê vê mijarê de daxuyaniya Hakan Fidan jî heye, Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye. Îro di çarçoveya armanca Tirkiyeya bê teror da dibêje, ev gotin ya wan e. Gavekî gelekî giring, cihê kêfxweşiyê hatiye avêtin. Ve guherîna vê pêşketina bixêr ji bo pêvajoyê ku wê ji holê rabûna terorê baweyekî mayînde misoger bike. Hêviya hevpar a milletê me ye. Serokkomarê me rêbertiyekê dîrokî nîşan da. Li gel Serokê Giştî MHP Dewlet Bahçelî îradeyeke xurt biryardar derxistin holê dibêje Hakan Fidan. Wekî din dibêje ez hemû rayedarên dewleta me ên ku ji bo bicîhanîna vê îradeyê hewl didin pîroz dikim heta ku kecekê bi hemû pêk hate bi hêmanên xwe ji bo milletê me erdnîgariya me wekî gefekî ji holê rabe em ê di rewşa amedebaşî û teqayyûzê de bimînin. Mesela hê jî gefê xwe tehdîtê xwe didomîne heta ku niha jî behsa kecekê dike heta ku keceke bi hemû pêkhateyê xwe ve. Yani ji bo me gefek be li ser erdnîgariya me em ê di rewşa teyakkuzê de bin dibêje. Yani weke tehdît dibîne. Dîsa hevano hevserokê berê yê HDP Selhedîn Demirtaş ku ev 8 sal û nîv e di girtîgehê de ye piştî merasima çekdanînê li ser medyaya civakî li gel wêneyekî Sırrı Süreyya Önder daxuyaniyekî belav kir.
Demirtaş dibêje têkçûyê aştiyê nine. Yani da aştiyê de tu kesekî wenda nake. Gotibû surra Sûreya Önder. Belê îro me berhema yekem ya wan hewldanên ku te jî dilê xwe dabûyê dibe me wergirt, yani xîtabê Sirri Sûreya Önder dike. Têkçûyî tune ye. Têkçûyî çênebû wê çênebe jî. Li ser xêrê be, pîroz be, silav, spasiyê min ji bo her kesê ku kedewî di vê pêvajoyê de heye, dibêje Selhedîn Demirtaş ji zîndana Edirne. Wekî din Besî Hozat yek ji aktorên sereke yê vê merasima şewitandina çekan bû. Pêşengê vê merasimê bû. Gelekî bi dîsîplîn şervanên xwe, gerîlayên xwe anî, çek danîn, şewitandin û cardin piştî axaftina xwe ya dîrokî. Pişta xwe da ew kesê ku hatibû wê derê da mîvanan û ber bi çiyê ve dîsa bi rê ketin. Niha ji bo vegera Tirkiyê, ji bo vegera Bakurê Kurdistanê, ji bo tevlîbûna nava tekoşîna siyasî daxuyaniyekî wî heye, dayê Ajansa Nûçiyan ya Fransayê ka çi dibêje, em amade ne, em dixwazin vegerin Tirkiyê da ku siyaseta demokratîk bikin, tekoşîna xwe ya ji bo azadî û demokrasiyê bidomînin. Besî Hozat got, divê dewleta Tirkiyê mafê beşdariya siyaseta demokratîk bideme, eger Tirkiye gavên berbiçav bavêje, yasayan derbixe, reformên yasayî yên bingehîn bike, em ê vegerin Tirkiye, em ê beşdarî siyasetê bibin. Besî Hozat her wiha şiyarî da bê garantiyên yasayî û destûrî vegera wan wê zehmet be. Eger rêkeftinekê yasayî û destûrî nebe, em ê yan bêne girtin ya jî bêne kuştin. Divê vegera gerîlayên PKK ya ji bo Tirkiye were garantî kirin. Besî Hozat her wiha anî ziman misogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan bi rêya garantiyên yasayî tiştekî bingehîn e. Ev mercê me yê sereke ye, şertê me yê sereke ye, daxwaza me ye yekem e. Bêyî vê pêşketinê, yani bêyî vê pêşketinê, bêyî guherîna yasayên li Tirkiye zehmetek û pêvajo bi ser keve. Dibêje Besî Hozat ji Ajansa Nûçiyan ya Fransa AFP'ra. Hevanno gelekî balkêş e. Niha gelek şîrove hatin kirin piştî vê merasimê ka wê çi bibe, çi biguhere. Mixwest ez van agahiyên bidin me, tabii gelek daxuyaniyên din hene. Yani îcab nake merûv me hemî li pê hevrez bike. Ji Rojavayê Kurdistanê jî hin daxuyanî hene. Pîroz dikin, rewşê pîroz dikin. Lê belê niha rewşa wan ya siyasî ya çekdarî tehdîta li ser wan hinekî ji ber ku cuda ye, tu yani ew nikarin tevlî vê pêvajoyê bibin. Niha îro wê çi bibe? Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye ku ev du sê rojin amêdekarî dikir ji bo vê daxuyaniya xwe, ew jî li cem xwe daxuyaniya Recep Tayyip Erdogan weke dîrokî pênasê dikin. Hin kes dibêjin ew ê bahsa afyekê giştî bike, ew ê serbestiya hemû girtiyên siyasî yên li zîndanan garantî bike. Di derheqê vê pêvajoyê de ew ê hin gavan bavêje. Ka em binêrin, em nizanin. Carna jî dibe ku tam berûva jî tevîgere, dibe ku ji kecekî bixwaze hemî pêkhateyên xwe, ji hemî hêzên çekdarî yên li temamê cîhanê ku bi felsefeya Rêzdar Öcalan dimeşin xwe fesih bikin. Li Afrikayê jî tevgerekî çekdarî hebe. Li gorî felsefeya Abdullah Öcalan bimeşe xwe bi rê ku pêk bike, ew jî divê çeqedayînin. Yani tiştekî wisa dixwazin ji kecekî. Îja hinek zehmet e. Yani Besî Hozat şiyariyekî pir ciddî dike. Yani ez dibêjim divê hûn wana li ber çav bigirin. Eger rêkeftineke siyasî binêrin, eger rêkeftineke siyasî û destûrî nebe, em ê yan bêne girtin yan jî em ê bêne kuştin. Divê vegera gerîlayên PKK ya ji bo Tirkiye were garantî kirin, misogerkirin yani garantîkirina azadiya fîzîkî ya Rêberapo bi rêya garantiyên yasayî tiştekî bingehîn e ji bo me. Ev şertê me yê sereke, daxwaza me ya yekem e. Bê vê yani bê van guherînan serkeftina pêvajoyê nemimkün e. Dibêje Besî Hozat. Baş e, hevanno
Bi vî ew ez xatir ciwa dixwazim di saetên pêşme de. Dema ku Tayyip Erdogan dest bi axaftina xwe kir, tiştekî girîng di derbarê pêvajoyê de bibêje, em hema dikevin weşana zindî, ez ê bi we re deqe bi deqe parve bikim. Bi xatirê we silav reis.